Werxuyadaki kul Afganistanê pirtişnatiye guhertin ji demavirdê ku Trump ragihandibû ku wa stratejiya Amerîkayê li Afganistanê bi şewekî dramatîkî da neguhertin. Taliban hin jî êrişên berfireh li bajarên mezin pêk tîne. Heta ku hinek beşên van bajaran kontrol dike. Ku wekî çawa li bajarokê stratejîk a Gaznê da çêbû. Çekdar bi lêstên bersivdan û hin caran êrişên zmanî dijwa pêk tê. Dawiya dawî wêran kirin, mirin û şewitandina avahiya dimîne. Berpirsên Amerîkî derbara şîddetkariyê da bi ısrarin û dibêjin ku ew pêşve diçin. Li Gaznê şeş armancên dijmin hebû. Lê wan nekarîbû ku yek cihek ji herêmê bigire. Ev di serî de operasyonek ragihandina çapemeniye bû. Bu balkêşiye bikêşînin û ew di wê de serkeftinê dest bêxin. Lêhejmeran artêşa Amerîkayê bi xwe têr nake. Di gulana 2017 da Taliban ji sedî 16 beşan axa Afganistanê kontrol dikir. Piştî salek ev bû ji sedî 19. Berpirsên Amerîkî dibêjin ku pîvana çêtirîn ya pêşketina şer neheremiye. Lê belê ji bo kontrolkirina dil û hişên niştê ciha pêwîst e. Lê belê ev jî dibe ku bi ber aliyek xelet de biçe. Sala borî çekdarên ji sedî neh nüfusa Afganistanê kontrol dikir, îro ev ji sedî 19 ye û hema nêzîkî çaryekek nüfusê li herêmê tekoşînê dijîn. Ev zêdebarî ku êrişên bombebaranî pêk tên ku wiha tu caran çê nebûye. Tenê hema ji nîv salî kêmtir hevpeymaniya ku Amerîka pêşengiyê dike herî zêde Afganistan bombebaran kirine ku çi salek berê wiha nebûbû. Zêdebarî şîddet heye nîşanên aştiyê jî hene. Amerîka û Taliban di rojên borî da danistan pêk anîn. Ev yekemîn hevdîtinên rastarastî ku di nav heft salên şerê Afganistanê da. We've seen some great moves recently. Me berîdemekê dît ku li vê dawiyê hinek pêngavên mezin bo pêvajoya agiribest û danastandinên aştiyê hatin avêtin. Lê belê ew zehmet e ku tiştek were texmînkirin, ji ber ku di navbera van bûyeran û stratejiya Başûrê Asya da wekî ku koşka spî bi temamî pêk tê. Ez difikirim ku beşek ji wê nakokiya di navbera hêvî û rastiyê da ye. Dema ku em behsa daxwaziya serketina stratejiyekê dikin, em behsa daxwaziya di salekê da bi serketina şer dikin. Pirsa girîng heke ku binfrehiya Serok Trump nemîne ew ê çi bibe. Karsazê milyarder Eric Prince dest bi kampanyayek çapemeniyê kir ku Trump bo taybetkirina şer îkna bibe. Navê vîdeoyê ji bo Afganistanê çareserkirinek baştir e. Berpirsên Amerîkî redkirin ku raportek NBC ku pêşniyar dike ku dibe ku Trump bo vê plansaziyê vekirî be. Lê pêşniyar dike ku ew her dem bo nêrînên nû vekiriye.